Dayikek li şûna avê rondikê xwe dibarandin. Tizbiyek destê wê de laşê wê dihejiya. Yasînek ji ber kirî çawa ku tu beriya min çûyî. Dema ji hezkirina bavê xwe çêbûyî diket bîra wê. Dema welidî û dengê wê hatî guhê wê. Êşê wê veguherandîn şahiyê. Bavê wî ji kêfa rextik fîşek li ser qoçekî vale kirî. Dema jiyana xwe dest dayî çawa reqreqa fîşekan berdanê diket bîra wê. Hêdî piştî wê rojê ne rondik barandin û ne jî Yasîn xwend. Tizbiyek ma li ser kêla wê, ew jî bû cînarê lawê xwe. Bav pê çar ma, ew jî çû şêbirka wan. Dema keça wan a naxurî şaîrekî re digot, Şaîr pêdeng çû li ser gora wan bi dest rondikê wan kir û Yasînek û sê cizû xitim kirin, yek bav, yek dayîk, yek law, te digot qey malbata wî ye. Ji ber ku li ser kaniyekî kulmek ava azadiyê hevre vexwaribûn.